ئەوان لەژێر گەفا مرنەیە دیارژیکرد نێزیکی 600 نەخۆشên dijî di girtîgehan de hene بۆ بەردەوامبوونا pêvajoya heştiyê divêt hikûmeta Tirkiye gavan bۆ çarekirina rewşa girtiyan jî bihavêjît. Endamên Komeleya Mafê Mirovan ji bo girtiyên li girtîgehan namenivîsîn. Serokê xistina Amedya Komeleya Mafên Mirovan Recî Bîlîcî şwar tivî re got wan name ji bo piştgiriya girtiyan rêkirine. Wî diyar kir li girtîgehan 203 girtiyên gelek nexweşin di xetera mirinê de hene û bi giştî jî ya kêm 600 girtiyên gelek nexweş hene û çênabe ew girtîgehê bimînin. Girtîgeha da gelek pênlêkirî mafê mirova pêk tên yani sürgün tên disiplîn ser wan lêkolîn vedibe lêpirsîn vedibe wana dixin hücrê û wana sürgün dikin û ji xeynî wî jî îşkence jî pêk tê dawî de jî kesê ku gelek nexweş hene di girtîgeha da yani em dixwazin ku van kesê hene werin berdan yani girtîgehên Tirkiyeyê ê ku em tespît dikin yani ne siyasî ne adlî ji me re ferq nake di sidû sî kes ê ku nexweşê giran gere werin berdan zû bi zû werin berdan û nezê em bêjin 600 hev ê ku me tespît dikin lê hejmar gelek zêde ye. Êk ji birêvebirên Komeleya Mafê Mirovan Cemal Dorûlî jî got ji bo pêvajoya aştiyê divê gava pêşiyê çareserkirina kêmayên girtiyan be. Daxwaziya me ku van girtîgehê de van nexweşa rokî zû bên berdanê ew jî nexweş bin jî nava mala xwe da ba malbatê xwe wê nexweşiya xwe bikişînin em bi rastî rokî zû girtîgeha ku derên û ji vê pêvajoyê ve jî şertê yekemîn li ba min gere ew be ku van nexweşê girtîgeha da bên azadkirinê ji bin ew em îro piştgiriya wan em li viranê kene. Murat Bayram, War TV, Amed.